Em ê derkevin ji derve, kam bibînin ji derve çawa ne. Hêvîdar em sala bêrê xweştir bişmere. Sibî 2021 e. No, that's not right. That's I think not it's rast. right. Not rast. Let me see. Em dixwazin îro rojek rojekê xwe rojane nîşova bidin, hin jî gel me verin. Amade ne? Kerem ke. Meme em bir alê de biçin. Em bir alê de biçin. Pişta xaniye vede vede xer mangalê çetkin barbekü çetkin. Li niha sar e kes nake. Ya virdekî baş e. Rizanî kengî germ jî bibe em ê derkevin. Erê ya. Tam vede xweş dibit em ê derkevin. Em me çi tam jî xanî sar neke ya. Ya. Xanî xanî ge xweş e lê. Em ê biharê derkevin. Bihar em bê mal bimînin. Em ê ji vê malê derkevin biharê. Lê cey xweş û tenha ye. You can take off your mask, I guess. Nobody hears you. Nobody see me. Nobody. Hearing is different. I don't want to see the people. No, naxwazim kesî bibînim rast. Her kes tehlike ye. Mutkaş hemî kesê vê vîrusê bikune vallahi. Ve hende hingî mu kesê nebîne baştir e. Em ê nû çi derna li kom du maske me danîne ser hevdu. Xwe baş biparêzim. Em ev video jî gel telefonê dikişin bi yanî Kalite wê belkî ne baş bin. Ez barim baş e. Îro gelek xweş e ya. Tavik çi tavik xweş e ya. Baba bi Quran min bêriya ji derve kiriye. Min rêveçûna ji bîr kirî. Rêve jî rast e. Ev de hewce putira me nekiriye. Dakika. Arî araba te gelek qirêj e. Ez nawajim. Çima ez paqij bikim? Ne em çi ku derê? Em ê herî nexweşxanê. Kî nexweş e lo? Millet bê ji binî pirs ket. Tamam, ê dê min çi dikin nexweşxanê? Em ê herî nexweşxanê. Piştî nexweşxanê em ê herî bazarê hinek tişt bikirîş. Çunka ve gel gel nederketîn. Ji bo malê hinek tiştên sebze tişt lazim in. Arê em çawa dibêjin only our activity is to go to shopping. Belkî ji xwe ceren ne heyve cegê derdikeve. Ez em jî her du heftê sê heftê cegê tenê derdikevin ev jî em diçî bazirganiyê. Tiştek dî em tune nakin. Em kesê nabînîn. Ka ez jî were. Ka tu jî were. Em ses adresê vêxim vedê. Niha em rê ne em diçin Nexweşxanê. Mesela ev nîne. Mesela heger tu dixwazî biçî erdekî hewceye tu gel erebe xwe biçî. Yani Vê public transportation are yani oto minibüs tişt wele zêde tune ne. Divê her dem araba te hebe an jî. Yani erebe jî tiştekî ne lüks e yani ihtiyac e. Nabe tu nikare tiştekî bikî. Em rê de jî ez pirsêva pirsêvan hebî pirsêvê hebî ez dixwazim wan ji arî re pirsim. Arî tu videoyekî ser lêvîzeyê Amerîka hatina Amerîka çêkir rast e? Rast e pêşana me dehkê me videoyekî ser rêhatinên Amerîka çêkir û lê em dixwazin vî qenalê de tiştên jiyana Amerîka hemiyê bidin nîşan ne hema rêhatina. Tamam mesela hewal gotibûn jiyan çawa ye tamam em hatina jiyan çawa ye hêsan e dijwar e. Ez bawer im yanî hegî mirov bixwaze jiyan hêsan dibil vê dê. Divê tu bişixulî yani welatek hiç tembela nake. Divê ku tu hatî vê dê divê tu bişixulî. Ev jî derdorê me ye. Rastî gelek tişt nîne. Ev erdekî ev erdekî gund e me ma war ne gund e. Bêje Southern da ya tenha ye ne zêde ne gel mezin e ne biçûk e. Qesaba çawa dibêjî? Qesaba bajarok e aslında wê bajarokî ke. Em dikarin bêjin bajarok e ne gel mezin e. Bêdeng e. Bajarok e lê belê ser lê highway ye. Ya le ser ser otobanê dibêjin. Otobanê ser lê otobanê ye. Bi rastî jî mesela tu dixwazî biçî erdekî 10 deqa 5 deqa yanî erdê lê xwarin û tişt. Divê te her dem ereba te hebe tu karî dergê tiştekê bistînî bikirî. Lê hegî rastî derfetê te hebe tu karî online jî hemî tiştî bikirî. Karin bînin ber deriyê mala te. Alî online çi? Online. Online online internet. Lê îro me xwest ku em derkevî ji derve. Gelebî em nederketîn. Em her ji xwe re hinan tişta bistînin destê xwe bacana hildin. Em dixwazin destê xwe îro bacana, xiyara, patata hildin. Bistînin û îro bixwin ya. Yani zanî çawa wî ye. Min ji bîr kiriye ku ez çawa biçim bazarê. Xwe dimê jî ya ez mirovekî dibînim dibêje hay dibêje merheba çi dibe çi dibe. Erê rastî normalde Amerîkayê agî hevdu dibînin herkes bêje yek du merheba merheba. Yani bêje. Pirsek bêjim. Pirske. Heger mirovekî vere bi welatê yani ziman nîne pere nîne van dikarin çi kar bikin? Ev karin min li wê vîdeoya min vîdeoya li ser vîza jî meş kir gotibîn ew wekî ji bo vîzayeke karmendiyê bê vê dê hegî çi kualîfiya te nebe. Te karên xizmetî dikî zêde herî zêde. Yani tu dikarî bibî garson, tu bibî komî, tu îşên xizmetê de tu kar bikî, restoraneke de tu karî kar bikî, kafeke de tu karî kar bikî, an erebê bajû xwarinê delivery bikî, sipariş bibî. Va karadan mirovên yanî nû hatîn vî welatî zimanî jî nezanin dikarin va kara de kar bikin. Erê kê te tiştekî bêje? Tu go kengê mirov tê vir garsontî dikin, komîtî dikin. Zanî kengê ez hatim vir garson xebatina garson tiştekî lüks bî. Çi tu pere qezenç dikî? Ne ne gelek lüks bî yani min got xwedê xwedê carekê ez bi garson bibim ez gelek kêfxweş bim. Yani karê me tiştekî ne baş bû. Min çi kir bû? How you do wash the dishes? Min firaq dişiştin. Ya min firaq dişiştin. Bila malbatê min jî bir dizane. Min firaq şişt yani bu salekî nêzîkî salekî. Yani ya daviye davê jî mesela firaq şiştin heye ji piştî firaq şiştinê wekî tu dibî garson hem perê wê zêdetir e hem tu rehettir î ji ber hindê garsonî ber çavê mirov demê ewil cana mezin e. Yani heval dibêjin car car kêf kêfa we ne xwezî like na wisa nîne er belê kêf kêfa me ye jiyan yani azadî heye li vir welatî bo hewceyê tu bo azadiya ne fikrî bo bo azadiya madî tu kar bikî aborî tu kar bikî. Divê te gel bixebitî ku heta tu bê merheleyekê welê ku tu rehet bibî. Yani rast e. Yani ew jî divê tu zêde bişixulî hindik tu bişixulî rastî zû nayê guhertinê. Peki tiştek dijî. Mesela car car heval dibêjin tenduristiya malbatê min baş e yani ez dikarim biçim mektebê ji zimanê bo zimanê jî. But dibêjin em tirsin. Ji bo demê koronayê tu behsê dikî an? Na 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 demê yani how do you say brave? They are not brave enough. To go to work? No, to come to United States by themselves. Yani hani cara mirov difikirin bêjin ku ez çawa herim Amerîka zor e ez ê çawa pêk bînim malbata min vê dê ye ez ê çawa kar bibînim bi rastî ez dibêjim jiyanê herî zor li welat e yani hegî tu bixwazî tu dikarî rêyekê peyda kî bê vê dê yani jiyana vê dê tu bixebitî wê jiyana welat rehettir e milê aborî de herî herî kêm. How do you say brave? Brave? Cesaret? No, it's not cesaret. Anyway, zanî mesela ez jî tinê hatim, me jî arî jî tinê hat. Kengê ez hatim jî yanî min got ez ê herim. Yani çi be nabe ez dixwazim jiyanê xwe biguhirim. Ez dixwazim jiyanekî azad yanî azad te bibînim. Heger hin jî dixwazin jiyanê xwe biguhirin hewceye hin like Divê hîn rabî ser xwe. Hegîn bixwazî jiyana xwe biguhirîn rastî divê hîn hin xebat bikin yanî bêjin ka tu çima tu çi dixwazî biguhirî û tu rabî ser lingê xwe ya rêge neçêbî rêyek din ew neçêbî yekin din ez wê barê dime her dem rêyek heye û jiyana xwe biguhirim. Arê destê min têşiya ez ê bigirim. Bigire. Bye. Maske xwe bixî. Her dem. Bê maske. Na na yek. Tu diçî nexweşanê. Ev bu protection. Ev jî bu delalî. Yeah. Rast e. Benda min be ez verim. Ez tenê diçim nexweşxane tenê ji bo nahêlin kesekî dî gel min were. Rast e ji ber vîrusê nahêlin kes dî were. Bye bye. Ez derkevim cer bena xwe. Piçkê. Yeah, stay safe. Em niha herin em ji nexweşxane derketin. Em ê bero mal çi dem dixwazî cê cihekê bisekînin hin tişt bistînin ji bo malê bo mutfaqê. Sar nîne. Nan bikirin. Te tu dixwazî? Tu dixwazî? Tiştek gelek xweş. Vay dikana gund hemî tiştî xweş. Her tiştê ji dinyayê heye. Aa ev çi? Tiştê Latîna ne. Meksika an jî Guatemala. Ji ku dê hatiye? Arî ev gelek şîrîn e. Tortilla, palma palma. Tortilla. Çi? Ji bo ji bo dêrê. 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 Xwe goya vê jî çêdike. Go? Goya hemî tiştî çêdike. Em biçin. Derkevin. Em yekê nastînê. Wow, hemî tiştê heye. Oregano. Vay vay. Eyo de Meryem. Aa. Ne gel? O da cevi. Em bike ya bike. Nanı seni. Nanı seni. Çanda mı senin? Du bese. Em dixwin ya. Check the date. There's no date on it. Just buy two map. Do do. Aha. Şimdi öyle. Ma hemî tişt heye aslında. Ne var? Hı hı. Nok heye, fasulye heye, her tişt heye. Her tişt heye her barım. Em çi dibirin? Bizibri. Rast, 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 rast. No, rast evet. Tamam ben rast evet. O dilime çi biro ye. Bixwe. Ez bika vaxim ne ha. Çi dikire ya? Oh. Ha panîrê Wanê. Peniro. Yes. Panîrê Wey panîrê Wanê. Let's go. Let's go. Me nanê xwe sêlê jî stand. Meksikoyê dibêjin burrito. Me re jî nanê sêlê ye. Em biçin. Îro gelek xweş e ya. Em îro tiştê xwe ji vêde bikirî ji bo me mitfaqa xwe. Carê yekem e tê vêde xwe de nizanim. Xwe baş e ne baş e. Xem bibînî. Navê çi ye? Olî. Olî. Xem bibînî çawa ne. Biçin. Ama market an ne market e nizanim ya. Market e market. Masa. Çendi sadece tiştên Ne cê sebze tune ez bawer nakim sebze hebe. Hinek tiştên xwarinê difiroşin lê sebze nîn. Xwe mehfîrê heye. Mehfîrê heye, cih heye, duşek hene. Home Depot. Way Home Way Home Depot heye. Aha, mehfîr. Zanê qe mehfîr me nîne. Çi lêftin ya? Yani qe nîne yani. Ama spehîne. Şahane. Tabii ki müşkül hatiye. So em hatin wê erdî bi rastî tiştî xarî nîne ji bo wê em niha biçin Aldî. Em biçin Aldiyê. Aldî here cihek xweş û erzan e. I hope so. Aldî dît kam çi vekîne? Aldî erdekî erzan e yanî ne gelek baha ye. Ama tiştî gelekî baş hene Aldî de. Şew panîk jî hene. 25 qurîş me nîne em erebê bînin. Kivi 3 doları. Bence organik. Em xiyar basın. Bacanı küçük jî basın. Ev hek 55 cent ya. Güzel, güzel. Hek 55 cent. Boş şey. Ya. I mean, we don't get it. Nasıl niye ki? Yeah. Organic? It's not organic, but we can eat it. It's okay. Böyle şiir lazım. ha? Ari? Gosh, you have a lot of stuff. And you are not helpful. Yeah, that's true. Bu church bostonda saatı penci erzani serhaya. Ben de nasıl? Bini bini. Bir buhaya. Ne düşünüyorsun? Ha? No, no. Wow. Ba barete girane ha. Çe, çe. Allah hiç te. Tecrübe mi iş ke ya? Bocana ya. Saatı penci erzan. Çocuğu erzan mı? Ya, ya evet. باشه اما بده direkt şu. Nihan bero mal diçin. Piştî al diye me tiştê xwe jî kirin. Yani me tiştê dilê xwe kirin. Baş bî. Niha jî em rê denem biçim malê. Yani um, ev videoya me vloga me yê yekem e bi rastî jî yani em ser gel telefona xwe dikişin. Belkî jî Çêdina Gelek. baş bit. gelek hêjiya bit biborin. Um, rojekî yani ne baş bû em tiştekî nikarin jî niha bikin. Bi rastî bi koronayê heye. Em çûn like em dixwazin her dem roja xwe yê jiyanê nîşove bidin. Heger kêfa we jî hat ji kerema xwe yani bêjin hin çi dixwazin, hin çawa vîdeoyê dixwazin, hin heger pirsa we jî hebe hin dikarin binivîsinin, binivîsinin. Binivîsinin. Hin karî binî binivîsin em karî bersiva bidin. An jî ser wa tişta vloga çekin. An jî vîdeoyên nû çekin. Pirsê ew e derheqê Amerîka de, jiyanê de, Amerîka çawa mov dijî. Em karî bersiva wa tişta bidin. Wextê me çi bit em dige hegem bigerin em bi hava parve bikin. Yeah. Gelek spas ji bo seyrkirina we. Ya bimîne xweşiyê de. Bye. Bye bye.